Ev taxa Miftiye li bajarê Hesekê. Li vê taxê şahiya vêxistina agirê Newrozê û lîliyên dayikan bo qêrîn û nalîn. Xelkên me dest bi şahiyê dikin, jiyanek nû dest pê dikin. Govend, şahî û dîlan li her derê hêvî bilind dibin. Çîrok di şeva Newroza sala 2015 an dest pê kir. Dema ku alîgirên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê li bajarê Hesekê xetîra Newrozê vêdixistin ku otomobîleke bombekirî di nava wê kombûnê de teqiya. Me mişela Newrozê vê xist. Me bi navê Pêşmergeyê Rojava van dikir. Me bi navê Cenabê Serok carkê ji caran min dît. Teqîlek di nav me çêbû û goştê hevalê me goştê hevalê min ê din jî giştik difiriyan. Ê me ez bi vî alî min dibazda. Ja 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 ez giriyam. Dilê min bi kulek elemî. Xêrîna te di zozana şerefdîna bin gola şewitî de bi li bi lo lo lo. Te li saha şehîd Begrewan em gihan Badînî dinerî ji sûreta, ji gula, ji ala giş xemilî bû yanî tabihkî ti carî ez çiqas bêjim ez wesfê wê nadim. Û saet 6:10 destekî qirêj û gemar, çetakî bi gemar ew Newroz li ber çavê me tar û mar kirin. Ew teqîna dijwar ku di nav me çêbû, te dinerî laş difiriyan valî, zarok diketin valî, pîrek digiriyan, lîr lîr yanî waqeekî tiştekî ku kesî ji me hîn nedîtibû, yanî ti kari bêjê Helepçe a di dwa bû, Enfal bû bi serê me dihat. Di wê teqînê de 53 şehîd û zêdetir ji 150 birîndar ketin. Di wê teqînê de êdî bira li bira digera, êdî dê li zaroka xwe digera û bi hêstirên xwe zaroka xwe himbêz dikir. Ew giş birîndar, kuştî gelek in. Birîndar gelek in. Em nizanin bê çi çêbû. Feceten deng çêbû, em nizanîbûn bê çi ye. Yek ji wan zarokekî biçûk wextê ku min rahiştê me û bir cem dektor danî, dektor Humsî bû. Ew zarok ala rengîn di destî wî de bû. Lê binir nigî wî jê ketibûn, ewî dektorî kir û nekir, Ge ew lawik wê alê ji destê xwe deyne dû ez vê alê danaynim. Çiqas ewî meqes û kêr li ber destê wî wilo didîtin ewî lawikî ew al dananî me navî wî kir em xortê gundê miftî me teva navî kir Kawa. Ji ber kir û nekir ewî dektorî ew al dananî ew dektorê wilo bi dilekî xurt ku rojê bi sedê birîna sedê birîna didû diçirînê negiriya bes li ber Kawa giriya hat sekinî li ber Kawa Ku ez li Kawa dinerim, ew miletê ku Kawa layê wî bi, ew miletê ku bi navê Berzanî ban dike, ew miletê ku bi navê şehîda ban dike û ez dikum û nakim vê alê danayne. Ez sûn dixwim wê ev milete bigê rêbaza xwe û li ser vê rêbazê wê bigê meqseda xwe. Meşafiya gişa birîndar istiqbal nekirin û êk istiqbal kirin jî techîza wan ne li gor jimara birîndara bû, jimara birîndara bêtirî taqata meşafiya bû. Xuref wanî emeliyata ne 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 li gor jimara birîndara bû, techîza wan echîzê wan kawadirê wanî ê kar dikin, textor jimara wan jî ne li gor jimara birîndara bûn. Bolo belkî şehîd jimara wan bêtir bûn, birîndarî hebûn, rewşa wan xerab ket, neçar bûn herin bajarê din, dûrbûna rê, texêra wan hişt pişkî rewşa wan xerab bikevin. Nexweşxaneyên bajarên Hesekê û Qamişlo hatin dagirtin bi birîndaran û gelek birîndar û ji ber giraniya birînên wan hatin veguhestin ji bo Herêma Kurdistanê. Yanî me dît ino zarok em tirsiyan ino ji destê me herin te bi serahet yanî. Me got de Hewlêr belkî çêtir bi. Em hatin Hewlêr û elhemdulillah ro bi ro zarokên me yanî baş dibin. Ev şehîdê me, begrewanê me ketin gorê bi dilekî xemgîn. Çilo bû bi dilekî xemgîn? Yanî bê al, bê yekitî, îca ez ê ji wan re bêjim dixewkin lorîkê min dixewkin. Belkî hûn di xewna xwe de bibînin hûn xwedî al in, xwedî ziman in, xwedî serok in, xwedî yekitî ne. Keça min Şevîn û hevjîna min Viktorya Carişo bi erkê xwe yê netewî rabûn û çûn wek ey kesin netewekar, kurdewar xelasbûna Kurdistanê fêr bûne, projak şehadetê bûn, bekrewanê bûn, çûn Newroz pîroz kirin, agirê wê gûr kirin. Newrozek xweş bû, dîlanek geş bû, lê çetekî gemar, qirêj bû, Newroz kiriye reş. Bi rastî me dît li Newrozê doje me cehneme a di Qur'ana di Qur'anê de hatiye me dît. Me dît dest û pî jê bûne, serî jê bûne, lac serî cude bûye. Dayik ban zarê xwe dike, zarok ban dayika xwe dike, bav ban layê xwe dike. Me rojê qîmetê bi çavê xwe dît. Û em dibêjin ge bi hezara jî em bimirin û bi milyona jî em bimirin bera ev kesê dijiyeta Kurda dikin agirê Newrozê ve namire wê li ser gora wan wê gul bê çandin em ê Newrozeke nû em ê li dar xin. Buhar bi xwîna wan bişkivîn gulên sor bi xwîna wan reng dan. Newroz pîroz bû, agirê wê gûr bû, alaya rengîn dide eşevîn bû. Newroz pîroz bû, agirê wê gûr bû, alaya rengîn dide eşevîn bû. Ciwan û Nesrîn, Raman û Evîn li govendê bû. Merwa û Ezîz, Mistefa û Dozgîn li govendê bû. Roja diduwa a sisiya ji Newrozê ez û birayê xwe Ebo Reşo, şevîna wî, pîreka wî şehîd ketibû û qîza wî Şevîn şehîd ketibû. Bisewirîn wiqas zehmetî, wiqas şîk dît. Ez û vî birayê xwe me rahişt tembûra xwe û me rahişt ala rengîn roja sisiya ji Newrozê. Me rahişt tembûra xwe û me rahişt ala xwe û sûretan û em çûn sûretê em gihan Badînî ê Berzaniyê Nemir ê Serok Berzanî Mesûd giş me li dora wê tirbê xemiland û li wê dekê me li tembûrê xist û me stra alemek hat wilo nerî got ev roja sisiyayê wilo dikin min got em sûn dixwin ev Newroza wan ew ê li dar keve. Dîrok her carê xwe di Newrozê de nû dike ku tiştek di wê rojê de bi serê Kurdan ve tê weko çawe me dît Silêman Adî û Hersê Mihemed li ser destê rejîma Esed şehîd ketin. Roja te bi xêr bajarê min Roja te bi xêr Hesekê Roja te bi xêr bajarê min Roja te bi xêr Hesekê Hey bajarê min Ey bajarê min Cihê evîn û hevalê min Ey bajarê min Ey bajarê min Cihê heval û viyana min Cihê ewaz û stranê min Cihê keser û giryanê min.